Sepandina guherînên demografî li hîç navçeyekê nahêne qebûlkirin. Berêz Mesrûr Barzanî, şîretkarê Encûmenê Asayîşa Herêma Kurdistanê, pêşwazî li Metran Nîkodîmos Dawid Şeref Metranê Kenîseya Ertodoksiya Siryanî li Herêma Kurdistanê û Mûsil û Kerkûkê kir. Di vê dîdarê de behs li dumahî, barûdoxê deverê û bi taybet deşta Neynewa li Herêma Kurdistanê hatiye kirin. Berêz Metran Dawid Şeref supasguzariyên xwe Ji bo Herêma Kurdistanê dûpat kirin ku herdem palpişt û penageha Krîstiyanan li Iraqê bûye û hîvî xwestin bi zûtirîn dem ew fişara li ser herêmê bi dawî bihêtin û aştî û aramî ji bo hemû navçeyê vegerît. Her di vî babetî de berêz şîretkarê Encûmenê Asayîşa Herêma Kurdistanê dûpat kir ku di hîç barûdoxekê de guherîn bi ser keltûrê lêborîn û pêkvejiyanê de nahêt û Herêma Kurdistanê dê hemû demekê navenda pêkvejiyana gişt netewe û ayîna mînîtin. Derbareyê rewşa deşta Neynewa jî Berêz Mesrûr Barzanî amaje pê yekê kir ku hewl û bizaf aşkera di rê de ne ji bo guherîna demografiya wan navçeyan û seqayekê wisa dirust kiriye ku birayên Krîstiyan mal û halên xwe li deşta Neynewa bi cih bêlin. Rawêjkarê Encûmenê Asayîşa Herêmê got jî ev hewlên henê di çarçoveyê helmeta te'rîbkirina navçeyên Kurdistanî yên dî de ye û bi hîç şêwekê nahêne qebûlkirin. Dê piştevaniya me ji bo birayên Krîstiyan berdewam bîtin, her ji bo parastina taybetmendiyên navçe û pêkvejiyaneka bi aştiyane digel hemû pêkhateyên din yên di deşta Neynewa de.